Binerên hêja hûn bi xêr û xweşî hatin malpera filozofyayê. Mala we ava ku hûn me dişopînin û bala xwe didin kar û xebatên me. Di vê vîdeoyê de ez ê li ser têgeha serdema rexneyê rawestim û çend wateyên cuda yên vê têgehê raberê wê hêjayan bikim. Wateyê yekim, têgeha ku ji bo felsefeya rexneyî a Platon û Aristoteles hatiye bikaranîne. Platon û Aristoteles bi awayekî rexneyî felsefeya xwezayê û felsefeya mirovê yên beriya xwe rexne kirine û loma jî ev têgih ji bo wê helwesta wan hatiye gotin. Wateya duyêm, navê dewra ku sofîstan rexne li sazî û bingehên siyasî û hukûkî yên civakî girtine re hatiye gotin ku ev dewr piştî dewra felsefeya xwezayê a 200 salan dest pê kiriye. Wateya sêyêm, di wateyekî taybet de ji di felsefeya modern de ji bo dewra ku di sed sala hevdehan de bi John Locke empirîstê İngiliz dest pê kiriye û di sed sala hejdehan de heta felsefeya Immanuel Kant jî berdewam kiriye re tê gotin.